nimêj li ser zarokê ne ferzî bê, li ser weliyê wî farda ku bi zarokê bidê nas kir. Yani yekî ku nimêj bike jî dêwbavekî nimêj bike jî wextê zarokê wî nimêj nekin her wekî ew nimêj nake. Ji wacibê xwe naaniye cî. Îdî Rabbê Ezzetê Müslümana tef mecbûrî taat û îbadetê xwe bike û va erkanê îslamê Xwedê navbeyna Müslümana de dîsa ji nû ve tesîs bike, Müslüman vegerine dînê xwe, vegerine Qur'ana xwe, vegerine rêçka pêxemberê xwe, bi vî awayî ancak ji delaletê xilas bibin, vî awayî ancak bigihine onura xwe, bigihine izzeta xwe, bigihine şerefa xwe. Şeref hemî di İslamê de ye. Ez ê vê gotinê jî bêjim em ê xilas bikin. İmamê Umar razî bûna Xweda lê bê. Wextê hatiye fetha Şamê ha, fetha vê camiya Qudsê. Cübbê li ser wicûda wî 14 pîne lê hebûne, xelîfeyê İslamî. Sahabiye gotiye ya Resulallah, İmamê Alî re gotiye İmam, em newêrin, cesaret nakin jê re bêjin ku cübbê xwe degîşkê. Jê re bêje Beytulmal elhamdülillah tişiye. Bera cilekî nûl xwe bike bê pîne. A pitrîqê Romê cilê ser wicûda we hemî hevrîş min. Ama bera cübbê wî jî nû bê. İmamê Alî razî bûna Xweda lê bê dibe Müslüman izna te din ku ji Beytulmalê tu cübbekî nûl xwe bike. Teklîfa we ev e ji te re dibêjim. Bi İmamê Umar razî bûna Xweda lê bê tarîxî mijûldanek kir, tûcar ew mijûldana wî esil gereka bi zêr bê nivîsandin. Nahnu qewmun e'azzena Allahu bil-İslam ve mehme bteğeyna l-izzete fi gayri l-İslami ezellena Allah. Gu em Arab qewmek bûn, bi İslamê em ezîz bûn. Em dibinê sumirga Furs û Romê de bûn. İsbatî wicûda xwe me nikarî bû bike. Em di cahiliyetekî xerîb de bûn. Xwedê bi İslamê em ezîz kirin. Bi vî dînê ha, Qur'an û sünnetê bi pêxember em ezîz bûn. Wextê em izzeta xwe di cila de, di gayrî İslamê de em bibînin, Xwedê me rezîl bike dîsa. Gerçekten wextê me dev ji İslamê xeber da, Xwedê em rezîl kirin. Wextê me dev ji Qur'ana xeber da, dev ji pêxemberê xeber da, Xweda em rezîl bikin. Dîsa wekî İbn Teymiye razî bûna Xweda lê bê û İmamê Nevewî di qarşî askerê Cengîzxan û Hulagu wa de diketine cebhe, quwet dane Müslümana, her du jî azeb bûn, her du jî alimên Müslümanayê mezin bûn. Tev de slogana wa di cebha de ev bû: Wa İslam'a wa Muhammed'a. Tu gelî Müslümana İslam çû, gelî Müslümana pêxember çû. İdî gerçekten em tev de vê nîda İbn Teymiye razî bûna Xweda lê bê ku ew zatê mezinê ku îro gelek Müslüman bûne neyarê wî, Xwedê wa îslah bike. Men aade lî weliyyen feqad azentuhu bil-harb. Pêxember dibe kesê neyatiya dostekî me bike, ez îlana herbê pê re dikim. Gelek însana bûne wî nas nakin, bûne munkirê wî, heta hinek bê terbiye hene lanetê lê tênin, nifira lê dikin. Ancak wî İmamê Nevewî her du di cephê de pevre gazî Müslümana dikirin: Wa İslam'a wa Muhammed'a. Yani gelî Müslümana İslam çû, İslamê bibne Xwedî, gelî Müslümana Pêxember Muhammed çû, li Muhammed bibne Xwedî. Em jî gereka bêjin ji hev re İslam çû, dîn çû, غیرت چو، ناموس چو، حیات چو، تشتک مبن نما، عزتک کیمه نما، ام بونه کولا، ام بونه بندست. بریات سیروجا امریکا و اسرائیل چه آنین سری مسلمانه. زیده شست و مجاهد مزن کشتن، نزدیک 3000 انسان بریندار کرن،
عالم إسلامك بعزت معنا فریاد تنه تبکی تنه چونکو عزت نما و عزت آخوا او عزت آخوا ندی اسلامی داد بینن او عزت آخوا پرادا دی جلادا دی عربادا دی مقام داد بینن ندی خود تعالی دیسا عزت اسلامی بخي نصيب ما إنما العزة لله ورسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون عزت يا خدايا يا پیغمبر خدايا يا مؤمنايا لكن منافق بينان نزانن خد تعالى مجنفاقي شقاقي فسقي فجوري ما خلاص بكي دعاء نبي موسى جياميش خورا بكن وامي صحبة أخوة خلاص بكن موسى عليه السلام بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين يا رب انت نعمت المكرنا ارتق عزيز مجرم على نما بشتك از نما حوالي الظالمة از نما حوالي وقاتل مجرمة وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.